Temaşevanên hêja em niha li Kurdistana Başûr li paytextê wê Hewlêr li herêma Berzanin li mentîqa Berzanin wekî hûn lewhê jî dibînin ev derbaza mentîqa Berzan e ev rê cada ku diçe li milê min î çepê diçe gundê Berzan ji xwe ev mentîqa Berzan e. Mentîqak berfireh e bi rastî ji sê nehya pêk tê. Nehya Berzan û Mergesor û Şîrwan. Mentîqak gelekî fireh e xwezî îmkan û merc heba me hemû rêwe bida bes wê wext gelekî bistîne. Hûn lewhê dibînin ev lewhe diçe gundê Berzan. Niha em li mentîqa Berzan in. Înşallah kêlîkek di li derbaziya mentîqê cadê em bişopînin. Em ê herin gundê Berzan, em ê gundê Berzan pêşkêşî we bikin. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Hemd û pesindan ji Xweda re be. Selat û selam li ser mezinê me, serok û rêzanê me Hezretî Muhammed Mustafa aleyhî selam û li ser al û eshab û etbaê wî tevan be heta roja qiyametê. Temaşevanên ezîz em îro li Kurdistana Başûr, li paytextê Kurdistana Başûr li Hewlêr, li mentîqa Berzan em li gundê Berzan vê bernamê pêşkêşî we dikin. Beriya em derbasî naveroka bernama xwe bibin, em ji bo şehîdê Enfal û hemû şehîdê Berzan em sersaxiyê ji malbata wan hemiya dixwazin û em dibêjin Xweda rehma xwe li wan şehîda bike, xwîna wan bibe sedemê yekîtî, tifaq û pêşveçûn û pêşveçûna hemî mislimanan nexasim jî ya miletê kurdî misliman. Bi rastî di bernama me de me xwest îro li ser Federasyona Barzan, çunkî Barzan ne navê eşîretekê bi tenê ye, navê federasyonekê ye, heft heşt eşîr navê hemûyan Berzan e. Me jî ji bedêla yek yek em behsa eşîra bikin, di derheqê Federasyona Barzan de me xwest em bernama xwe saz bikin. Mêvanê me ji hemû endamê wê federasyonê nuha li gel me rûniştîne. Înşaallah em ê mîkrofonê carê dirêjî beşdarekî bikin di derheqê urf û adet û kevneşopî û şoreş û û adetê herêma Berzan û ev federasyon kevneşopiyê vê federasyonê înşaallah wê me ronî bikin. Li civata me pêşkêşê vê federasyonê hene, xwişkê me hene, birayê me hene, mamê me hene, hunermend hene, dengbêj hene, şair hene. Înşaallah dem dem em ê cî bidine wan jî wê hem bi sazê xwe hunerê xwe pêşkêşî me bikin nexasim li ser wê mazlûmiyeta a Enfalê wê ji me re hunerê xwe pêşkêş bikin. Şairê me jî înşallah di encama bernamê de bi şerê xwe wê civata me geş bike, civata me xweş bike. Civatek geş heye, civatek xweş heye. Bi rastî dil dixwest ez yek bi yek navê van biradera teqdîm bikim, lê belê wê gelek wext bistîne. Biraderê mamê ku em mîkrofonê dirêjî bikin, înşallah ji bo nasîna xwe wê ew ê xwe teqdîm bike, ji ber wê ez nava teqdîm nakim, wê yê axaftvan yê qise bike wê danasîna xwe bike. Li gel min kek Kubat heye ji serê sibehê de bi rastî em bi hev re ne. Gelekî me ew jî tehaband Xweda jê razî be. Li milê min î çep jî kek xelat heye. Ji serê sibehê de em hem di nava gund de hem jî ya eşîra ya Enfal bi hev re em geriyan û ev bername me saz kir. Li ser navê her da ez silavê xwe pêşkêşî cemaetê hemûyî dikim. Ez ji we hemûya re dibêjim hûn bi xêr hatin, ser çavan hatin. Xweda ji we razî be. Temaşevanên hêja ez zêde dirêj nakim. Ez ê li dîsa li milê min î çepê gêncekî me heye Kek Ebas. Ez ê mîkrofonê bidime Kek Ebas. Biraderê ku qise bikin wê mîkrofonê dirêjî wan bike. Bes hêviya min ku her biraderek boy hemû birader biaxivin axaftina wî 5 deqa derbas neke çunkî dema bernama me ji bo ku pir dirêj nebe em we jî aciz nekin hema hûn karibin 5-6 deqa daxwaz û armanc û hêviyê xwe bînin ziman em ê memnûn bibin. Bernama eşîrên me li gundê Berzan dest pê dike. Niha Kek Abbas mîkrofonê bide ji serî de bide mamê me Hecî bera danasîna xwe ewil bike. Navê xwe, paşnavê xwe. Rûnê rûnê daniş û bêj navê we yanî danasîna xwe bikin ji kerema xwe re. Navê Xwedê mezin û dilovan, ez Çeto Reşîd Mihemedî Somerî me, malîda min 1970 ye. Ez daniştûyê devera Nizar im li menteqa Barzan. Destpêk bi xêratina hûn got kem, spasiya hûn got kem bo bo rêxistina vê bernameyê. Eger em bên navê Barzan pîçek helacî bikin, zor babetê cuda cuda li xwe digirîtin. Babetê komelatî, babetê mafê afiretê, babetê jîngey, babetê mirovdostiyê ev heme Her yek li wan babeteke ku lazim e bi rojha li se bête rûniştin, behskirin bo ewey ku li esl û esasê Barzan tê bigein. Barzan cida li wê hindê ku şorişek bûye bo mirovayetiyê, şorişek bûye bo komelayetiyê, şorişek bûye bo wê hindê ku em heme xulqiyetê ku Xwedê Teala danayî rêzê lê bigirîn. Bi dar û ber ve, bi av û kanî ve, bi ev ajel û teyr û tewalêt ku Xwedê Teala danayî. Lewra ciwantirîn û baştirîn û pîroztirîn li layê me ew rêk û rêbaz û rêçke ye ewa ku Şêx Ehmedê Barzanî pere pê dayî, li berî wê Şêx Ebdulselamê Barzanî sehestayî û li dû wan re cenabê Mela Mistefayê Barzanî Dirêjepêder û xebatker bûye, ev şoreşe ê xistiye di qalbekê de ku li li qalbê eşîretî derbiçîtin. Yanî bibît bo hemû mirovayetiyê. Em bibîn taybet bo beşek li Kurdistanê bîtin yan beşek li axa va eşîra bît nexêr. Hindiya pêşê xistê ku ev re em dibînîn elhemdulillah şukur bi Xwedê birayê me li parçê dîke destê xwe dirêj dikin bo bo vê şorişê bo vê exlaqey bo vê jîngeparêziyê bo vê ewa ku em dibînîn mafê afiret e herçend xwişkê ezîz hazir in ew xwe lay wê babete behs dikin bes min pêwîst zanî ku pîçek heykûtê dirêjtir se behs bikin. Li rûyê exlaqê komelatî eger em hêvkeynê ciwantirîn dab û nerît li se korê erzî ez şêm bêjim li devera Barzan tête pêşkêşkirin. Li rûy mafê afret ve, li rûy jîngeparêzî ve, li her rûyekî ku hêvkeye eger wextê xwe meşakîlek me hebîtin, muşkîlek me hebîtin hat bîte îlackirin. Evro em hêvkeynê ti qalbê Şerîetê de, di qalbê yasayî de baştirîn çareser şêxêdmel wû wextê ya danay ke evro aqildar ev kesên ku bên bi bi dadgeh û biryar û filan û bêvan biçine di wê bernamê de dibînin baştirîn rêkehel helwêdê ya danay. Lewa carekê dike ez bême ve baştirîn, pîroztirîn, pesendtirîn exlaq, exlaqê Barzaniya Ku ku rêkeke bo geştin bi bi wê armanc û hedefa wala ewa ku em dibênê Xwedê Teala. Nêzîktirîn rêke ew rêke ewa ku dibênê rêka av û rûndika. Ez û tu kekê min ihtimal heye biçîn bo serê girekê. Tu dê bêy ez dê rast û rast çim. Ew ê dît kir dê bêt mesela ez dê lofa kem. Yek dê bê min ajelek heye ez bi ajelê xwe diçim. Bes nêzîktirîn rêk ew rêk e ewa ku Barzan helbijardey mabeyna Ebdo û Xaliq e ku dibênê rêka av û rondika. Belê. Û spasiya min kir. Em jî spasiya cenabê we dikin. Xweda ji we razî be. Bi rastî jî tesbît nî di jî de bûn tiştê ku we digot Xweda ji we razî be. Biraderê ku nexwaze biaxive destgul e yanî zorî tune ye bes yê bixwaze biaxive mîkrofonê dirêjî wî dikin. Belê. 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 İcbarî niye na. Belê. Kaka ewil da nasîna xwe ji kerema xwe re. Ez spas destûriya cimaetê bîtin, ruxseta hingû bîtin, xêratina hingû dikeyn. Rêber Seedullah heflatiyekê Mantîqa Barzan. Teb'an xoşhal im ku lêre em dîdara hingû şad bûyîn. Gel va qaremanane gelek şiwa pêşmergê Gelek qedîm in. Spas bo hûn bo vê derfetê. Eger em berê xwe bideyne Barzan gelek sîfet û em şên bêjin piraniya sîfetê wê sîfetê exlaqberziyê, mirovdostiyê, nîştîmanperweriyê ne. Eger em yek ji wa sektera wergirîn an yek ji wa beşa wergirîn çunkî debê em derfetê bideyne biraderê dîj ku behsê hindek babetê dî bikin. Lêre babetê pêkvejiyanê hey, pêkvejiyana ayînî, pêkvejiyana neteweyî, pêkvejiyana sirûştî, pêkvejiyana ajelîş. Barzan anku em şên meztir bêjîn Fîdrasyona Barzan çetrek bûye bo hemî ajela, mafê we hatiye parastin, mafê sirûştê li rûy darbirînê ve, li rûy ravê ve, li rûy însanetiyê ve. Her wekû Seydaş amaje pê kirin, ew adet û teqalîdê di Barzan danayî, Fîdrasyona Barzan danayî, Şêxê di Barzan danayî nêzîktirîn û pîroztirîn û kakila dînê ye. Teb'an eger em ji ber hindê ku ez dikevime gundekê li gundê Kanîbût ye, cîranê di birayê me yê di Mesîhî ne, ez hez dikim derfetê bidene min ku ez pîçekê ji Behsa pêkvejiyana me û birayê me yê Mesîhî bikin ku lêre amade ne cî xoşhaliyê ne her sêk birayê me yê Mesîhî yê di gundê Bêdiya lêre yê amade bûy. Serdemê hindî ez min haylê û ez gel jiyay me ew pêkvejiyana di navbera me û wa de tazeş eger tu berê xwe bideyê tu hîç ciyawaziyekê di navbera me û wa de nabînî ev li rûyî dapoşîn ve, li rûyî cesteyî ve, li rûyî dab û nerît û adet û teqalîdêt wan her wekû Barzan in, her wekû Barzaniyan e. Heta tu biçiye nav gundê wan, tu selîba wan, tu dêra wan, kenîsa wan nebînê, tu hest pê nakê ev e xeyre dînek e. Û hez şêm bêjim li sayeyê Şêxê Barzan û li sayeyê vê gavê cenabê serokê hemî mafê we bigire bi ziyadî ji ve yê bo desteber kirdey û çi cara wa hest nekiriye ku ew dînekê cida ne li dînê me yan biyanî ne wekû Barzanî teamula diyekê dey. Teb'an em êş ew êş em bîr nekin dijminê me ji ew dijminê hatiye ser Kurdistanê ji hemiya wekû Barzanî berê xwe yê dayê yê digel me enfal bûy yê digel me şehîd bûy yê digel me birîndar bûy pêşmerge ji bo ne digel me mil milê me li şoreşê Kurdistanê xebata kirdê. Teb'an pêkve jiyana me û birayet Mesîhî pêkve nimûneka ciwana însanetî ye. Em şên bêjîn Barzan însanetî ye, muhebbet e, xoşewîstî ye, nîştîmanperwerî ye. Ji ber hindê û em wekû gencêt nûke an cîlê nûke em dirêjepêderê di wê rêbazê ne ku dibêjinê rêbaza pîroza Barzanî em dirêjepêderê di wê rêbazê ne. Ku li serdemê Şêx Ebdilselamê Barzanî û Xudanê Barzanî û Barzaniyê Nemir hemiya pere pê day û pêtiviye em îş parêzerê di wê rêbazê bîn wê ciwaniyê bikeyne kiltûrek, bikeyne ferhengek ji boy hindê deverê dîş, mentîqê dîş, dewletê dîş, welatê dîş çav li vê rêbazê bikin ku mafê hemî tiştekê tê de parêzraw e. Teb'an bo ciwaniya Barzan û sîfetê ciwanê Barzan gelek tişt hene em behs bikin lê em dê derfetê deyne ew biraderê dî û ew şoreşger û qareman û çalakvanê diyê êre. Û behs bikin zor spas bo vê derfetê xweşhal bûyîn. Jî zor spas dikim xweşhal bûn dest xweş bira xweda jo razî be. Belê. Xêr hatin cenabê we xêr bêt. Ez jî Kurd û Şemzînî Gundê Dire ku menteqa Herkê Binecî dibêjinê. Em jî eşîretekî bi rastî li zimnê wê federasyona Barzan. Belê. Navê we bi xêr? Kurdu. Kurdu. Kurd, belê. Kurdu, belê. Belê. Taban em perwerdêt wê fikrê ne, em perwerdêt ve exlaqê ne ku kak Çeto û kak Rêber behs kir bi rastî. Min tu yê tez bû te nimûnekê li wê exlaqê behs kem. Sala teqrîben heştêyakan bî heştêyakan bî ez meclisekê bîm meclis ekseriyeta wan Azerî mezheb in şîe bîn Türk in Cemaet heme heyekî xwe mearifî kir, gehişte min, min jî xwe mearifî kir, min got ez Kurd im, ez Kurdê Başûr im, ez Barzanî me. Kabrekî ecem temenê wî gelekî serê bî. Gote min tu Barzanî? Min gotê belê. Gelek serê xwe hijand. Gotem ka wer vêre. Ez çûme lale, ez maç kirim. Min jî got xêr e û kabrê ecem. Îca gote heme xelkê xwe gotê cemaet. Gotê sala 46ê wextê ku Barzanî Komara Muhabatê gote gundê me me heywan hebî, me pes hebî, me pes xudan kir. Gotî me mas da Barzaniya, gotî Barzanî te eger afret ba çû, gotî zelamê Barzanî pişta xwe afretê dikir. 20 heta 30 metra dûr afretê rapeste pişta xwe afretê dikir. Gotî temaşa afretê nekir. Eke zelam ba çû berayekê zû mast lêt wergir bi xwe bi. Gotî yanî ewe ye exlaqê Barzaniya. Heta li va exlaqê eger mecal hebîtin tefrîşiyan efserekî Îranî bî hem sala 46 wextê dibîte şerê tên komara muhabatê dagîtken tefrîşiyan efserekî Îranî bî li ser top topê bî yanî cêşa şa ya o zamane bêjîtin min hinde qehremanatî Barzaniya dîtin peywendî Barzaniya wet ketin heta têtin gel xudane tête gader û li wê derê Barzanî nemir çît bû êkê da Soviye ew jî têtin lêre çîta Iraqê Iraq teslîm Îranê ke 13 sala hikûmet denê yanî exlaqê Barzaniya ewe ye bi rastî ew exlaqa gehiştiye heme cihekê gelek lêkoler û Tesîr belê, belê tesîr ser netewê dîtir jî ya kir bi rastî ew exlaqa. Renge nûke hindek hindek xelek berû jî ew tiştê em bêjîn bo çûnê xwe der bibin wekû dij wekû wekû neşirînkirin bes di esil da weniye yanî ew ew tesîret ser ser dewroberê me hatiye kirin ser parçeyê Kurdistanê hatiye kirin ser hemî Kurda hatiye kirin ser 40 milyon Kurda hatiye kirin bi rastî ew rike jî em em ku xwe dibînîn ewe bi rastî em serberzîn serbilindî ve exlaqi ve tebîeti ve sirûşti ku me sûdek vê perwerdê sûdekî gihandiye hemî miletê Kurd. Taban eger dem mabît yanî jiyana me jiyaneke sext û dijwar bûye birayê min. Jiyaneke sext û dijwar bûye yanî ew milete bi dirêjiya dîrokê xwîna dayê rondikê dirêz aware bî temenê min şeş sal bî wextê ez awarê cinûbê kirim başûrê Iraqê. Baş e heta wê lehzê ez neçûme ser gundê xwe yanî gundê min la ez nûke jî dagirkiriye muherrem ez newêrim biçime ser gund neşêm biçim rastî. Ber hindê bi rastî em wekî milet wekî miletê Barzan em em nûke jî em em serbilindê xebat û dîrok û keltûr û kelpûrê xwe bi rastî devera me jî kurtî behsê bikim devera herkê binecî bi rastî ku heft gunda pêk têtin ew gundane jî diyar in eke hevalên min li xwarê jî behsê bikin mecalê dî wan jî hêlim û hindet gundên me kewtiye bakurê Kurdistan jî bakurê welat rastî li qeza Şemzîna ew jî her miletê me ye her helgirê fikira me ne helgirê bîr û bawera me ne bi rastî nûke jî ku em Tiştekî bibêjî ne wan hemû demekê hazir in û hazir bûne û şorişê Eylûl û Gulanê de jî geme dabîne hewkarî min bede li Bakurê Kurdistanê. Jiyaneke sext û dijwar bûye bi rastî bes me tehemila kire me sebra kire çunke me me giyanek danabî bû bû Kurdistanê bû aziyada gelê xwe bû azadiya welatê xwe noke jî maşallah em azadîn welatê me Em tê de me, me hikûmet heye, me perleman heye û ew ew ferhenge înşallah dê berdewam jî bîtin heta kotayê. Gelek spas. Spas kek Kurdo, em bi rastî jî kêfxweş bûn bi van agahiyê we. Bi rastî jî yanî di wan şertê û mercê zor û zehmet de jî di şer de jî ji ew çizgiya edaletê tawîz nedane. Yanî ew di jiyana wan de, di pirtûkê wan de, di xatiratê wan de em jî dibînin. Belê. Kerem bike xwişka min. Xwedê ji we razî be em jî spas dikin. Belê. و بە عەشیرەت شێروانی مە و شێروانی شکێکە لەو عەشیرەتە لەو هەفتە عەشیرەتی دەڤەرا بازن لە سەر بە فدراسیۆنا بارزانی وەکو جەنابی وە بەحس کردیم ئەگەم بێهیم بەحسی مێژوو ئافرەتا دەڤەرا بارزان بکەین یاخود باسی ماف و ئەرکی دەڤەرا بارزان بکەین دەبینین کۆمەڵێک مافی جوان بۆ ئافرەتا دەڤەرا بارزان هاتنە دەستەبەر کرن لەوان مافا ژی هەر لە سەردەمێ شێخ عەبدولسەلامی بارزانی لە سەردەمێ شێخ ئەحمەدی بارزانی لە سەردەمێ بارزانیە نەمر و نوکە ژی لە سەر دەستی سەرۆک بارزانی کۆمەڵێک مافێت هەی بۆ ئافرەتێ ئەمشین بەحسی لێوە بکەین لە سەردەمێ شێخ عەبدولسەلامی بارزانی کۆمەڵێک عورف و عادەتێت نەشیاو کو نەشیاون نەک لە کۆمەل نەک لە کۆمەلگا کوردستانە بگرە لە کۆمەلگا مرۆڤاتی کو ئەم دێشێن ئەو عورف و عادەتن کو نەهیلێکراون لە کۆمەلگا مرۆڤاتیێ و نەهیلێ تێدەکردنێ وەکو نەهێلانا توندوتیژی بەرامبەر بە ئافرەتێ و نەهێلانا شوودان bi gewreyê bi giçkeyê nehêlana zorî nehêlana next wergirtin nehêlana jin bi jinî û komela mafê dîke ku afeta devera Barzan lê behremend bûye û em dê şên bêjîn ew komela urf û adetê ciwan ku Şêx Ebdulselamê Barzanî li devera Barzan girîngî pê day dê şên bêjîn bilawe kiribû nek tenha ser astê Kurdistanê bigese her çar parçeyê Kurdistanê û kar li ser tê te kirin. Dê şên bêjin ew urfa adetê 200 sal pêş noke ku Şêx Ebdulselamê Barzanî kar li ser kirdî û şol li ser kirdî noke yanî berî sed sala noke bere bere destpêkê tê xwendin li zanko peymangahê Herêma Kurdistanê bigire dewletê cîran jî û noke jî li ser destê Serok Barzanî komela maf û bo bo afeta me hate desteberkirin nek tenê devera Barzan bigire se astê Herêma Kurdistanê noke em dibêjin eger pêştê tu afekê te Te nedîtiba mamosta ba ya xwe diktor ba ya xwe her muwezefekî dîke heba. Bes noke em dibînin afeta me wezîr e, afeta me parlamenter e, afeta me komelek wezîfeyê girîng ê bi esto girte ew ji hemî bi hoy hewl û mandûbûn û girîngîpêdana hikûmeta Herêma Kurdistanê ye û li ser destê Serok Barzanî. Û eger em bên behsê erkê afeta devera Barzan bikin, afeta devera Barzan afeteka mandûnenas bûye û afetek bûye hemîşe şan bi şanê zelamê kar kiriye. Em dê bêjin, em dê şên bêjin afeta devera Barzan afetek bûye, hem dayik bûye, hem bab bûye, hem bira bûye, hem kesûkar bûye. Çunke li berî nûke devera Barzan yekem şoreşa kurdî em dê şên bêjin devera Barzan dest pê bûye û gewretirîn xebat û qurbanî danîş ya di ber afretê devera Barzan ketî. Û ez min nevê zêdetir dirêje bim çunke babetê afreta devera Barzan ya xwe mêjûa devera Barzan babetek niye tu bişêy pênc deqa ya xwe nîv saet saetek heftek du hefte tu behs lê bike eger em nûke danişîn heta sibê lê lewene tewam nebîtin bila ez mafê biraderê xwe jî nexwim û ez dirêjî pê nadem û ez dubare zor spas û dubare zor bi xêr bên ser ser û ser çav. Em jî boy we spasiyê dikin. Xweda ji we razî be xwişka min. Xwedê ji we razî be. Navê Xwedê mezin û dilovan. Xêrat navê televîzyonê dikin ku hatiye menteqa Barzan, ew Barzana ku ser qafila Kurdayetiyê. Hemica Barzan ve çar bere babe wekû tarîx. Ji kerema xwe re nav û paşnavê xwe jî hûn karibin temaşevan nav. Ez Xano Îbrahîm Mihemed li devera Nizare ser bi menteqa Barzan. Em ege behs lê bikin renge kûlewarê wekû min pê çênebin behsê Barza û menteqa Barza û eva ku ew edaleta li Barzan pê nahesîn em şerh deyn. Çûn heqîqet em li wi ast nîne em pê biwestîn vê şerhê bo hingû bideyn. Tenha çend kelîmeyeka li ser edaletê ku egem baxivîn. Ewa ku hingû nav lê danay dibêjin federasyon ku li çend aşîreteka pêk hate ewîş li menteqa Barza ser bi Barza. Barza hemi ca ser qafîle bûye. Di rêka kurdayetiyê de û heta di rêka dîni de. Ew bernameyê ku bo bi miletey hatiye danan û Barza bo dana û ser vi gêrî lê kirey. Ez temaşa lê dikem weko mektebek. Mekteba Barza pêgeyandina kadirêt reşîd û bi xîret ku pêgeyand di çi çiyayê Kurdistanê nemayîne ku wa kadir xwe gorî nekin. Li her çiyayekî Kurdistanê ku ez nav lê bînim reng e xwîna êk lê li wa kadira lê rijiya bît. Evêt ku li mekteba Barza xwîndi û geştiye wê derecê ekseren xwe gorî navê Barza û xwe gorî Kurdistanê kir. Wîca reng e ku egeng de'wa li min bikin bibêjin Barza gelek ca xwe û menteqa xwe ya mexdûr kiri li ser edalet, li ser xîretê, li ser rişadetê, gelek ca weto va çêbûyî reng e xwe li ser yek hêtîmek ku xedir li hêtîmekê neyête kirin xîreta wa qebûl nekiriye. Ya bergiriya li heqê hêtîmekê kire, bergiriya li heqê mezlûmekê kire. Hemica Barzan ev e bûya ku menteqa Barzan nek bibêjin pi bîrî me, rengê her pi bîrê me çar ca, pênc ca ya sotê yê wa xirab kirey, pi bimbêt napalmêt lê day çi bi serêk venehêla. Gundê min weko nimûne ku em bêjnê gundê zorek va bimba napalim li nîveka gundi da yek xaniye salimî ji tê de nema. Li berêk vekir ne tenha gundê me menteqa Barzan li pêş çavên me yê sotê bes xîreta wa çi ca serê xwe neçemandiye bo dijmine xîreta wa qebûl nekiriye. Wî ca reng e ku ez taze bûm ku baxivim ez li wa astin nebim ku pê biwestim bi tarîx çi tişta wetov şer'e dem ku layiqê navê Barza bît. Em gele bi xêrhatin ser çavêt bin gele bi xêrhatin xweşhal im. Razî be em jî spasiya xwe pêşkêş we dikin boy vê axaftina we. Xwedê ji we razî be. Bifermo. Navê Xwedê mezin û dilovan. Ez Mihemed Hesen Ne'man Zêtî ku gundeke dikewîte devera Barzan, esil ez Gerdî me. Serçava ahlen ve sahlen. Ez xêratina hûn got Xwedê ji we razî be. Boyê derfetê bo ew ê. Bes wêkim li xelkê eşîreta Barzan. Bes esil em Gerdî ne. Ekseriyeta gundên me gerdiya yê diketike Kurdistana Bakur. Bes. Yanî ser sînor in hûn? Ne yê diketike Kurdistanê Bakur. Li Kurdistana Bakur in. Belê belê. Belê. Yanî gund du gund sê gundên me yê diketike rexê dîwê re Kurdistana Başûr rexê ekseriyeta wan li Kurdistana Bakur. Bes me hindê me wekû gerdî me hem Barzan helbijart ku em peywendiyê Barzan bikin çunke edaleta li Barzan me dîtin me li hîç ciyekî nedît. Hîç mentiqekê nehate peyrakirin. Her qedîm de meselen Barzan medreseyek bûye, qutabxanek bûye bo pêgeyandina wekî biradera behsê di kadirê di dînî. Çunke wan bes edalet bikarîna, diyanet bikarîna li diyanetê de dest pê kir. Pêşî li şorişgeriyê wan li diyanetê dest pê kir. Îcar li ber wê hindê me Barzan helbijart. Çunke ew edaleta me li Barzan dîtin, li çi ca nehate dîtin. Barzan hîç ferq nekir beyna feqîrekî û dewlemendekî de. Beyna axayekî, zengînekî û dewlemendekî de hîç ferq nekir. Eger zulm feqîrekî hatiba kirdinê reng e yanî dîfa dîfaeka zor dane ke ne hêla ku xedir lê bête kirdî. Wêca her zemanê Şêx Ebdulselamê Barzanî û heta diyete Şêx Ehmedê Barzanî û heta diyete cenabê Mela Mistefayê Barzanî û heta diyete ewro cenabê Serok Barzanî ew Tiştê li nav me Barzaniyan ji da li rûyê komelayetî û li rûyê jînge û li rûyê emnî û li rûyê aboriya ez yanî li kêm na mentîqa hebû. Yanî heme tiştê me meselen zor bi başî bi rê ve diçûn bê ewey meselen li muşkîlêt komelayetî li şer û li ewane hêç tiştek li mentîqa Barzan wekî yanî nebû çaw li ciyê dike. Ewa ku li Barzan ciyê mentîqa Barzan hey mentîqê dî nethate dîtin. Îcar bi wê hindê me Barzan helbijard û em taze ji ser bilindîn pindê û em fexrê pê we dikeyn û înşala heta em heyne û dinya heye hedê hukm hukmê Barzan bîtin û. Yanî mamo ev adet tesîra Şêx Mihemed û Şêx Ebdulselam û Şêx Ehmed û Mela Mistefa elbet gelek e boy ev edalet û ev adet. Belê belê wan yanî ew gêrey qanûn ew dê Qur'ana pîroz û bi suneta pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wan ew peyrew kir yanî hukm bi wê dikir. Bi hindê bi hindê me wekû gotin me hemiya peywendî Barzan re kird û me Barzanetî helbijart. Ji xwe îslam jî edalet e, ji ber wê jî belê. Em spasiya xwe pêşkêş ji we dikin, Xweda ji we razî be. Bi navê Xwedê mezin bi xêr bên se her du çawa gelek bi xêr hatin. Navê min Sadiq Mîran Memolî. Ez ê devera Şêrwan im û kesekî Barzanî me. Cemaetê zor behsê pîroziyê mala Barzan û miletê Barzan kirdin. Min tê wê pîçek behsê edaleta Barzan bikim ya mala Barzan. Edaleta mala Barzan bûye sebebê hindê heft eşîret zor bi şanazî we bûne Barzanî û hatine bin sêbera Barzan. Edaleta Barzan hinde karîgerî hebû, ev rol dewera Barzan heywana kîwî û heywana keyî pêk we dilewerên. Pêk we dilewerên. Eger em behsê adet û teqalîdê Barzan bikin, ev adet û teqalîdê ku pêşî 100 sala mala Barzan danay, ewro dewletê pêşketî yê şol li ser dikin, ewro. Ke pêşî 100 sala wana danay. Yanî hûn dibêjin îro Yekîtiya Ewropa di edaletê negeştiya wan. Belê, belê. Xwe heta dikin nimûne. Belê ewro belê rêk ewro yê tu wê edaletê pêrew dike nisbet bi jînge û hemû tiştê dî ew dewletê ku ku zor pêşketî. Nisbet bi eqîde û bîr û bawera Barzanetiyê li nik me heheniye belê ku em miletê Barzanîn. Eqîde û bîr û bawera Barzanetiyê yanî mena hindê ye, yanî Kurdayetî û nîştîman perweriya dirist. Ewe ye eqîde û bîr û bawera Barzanetîniyê. Yanî ew edaleta li Barzan hey bawirkey heta hinûke li hîç yekî nebûye. Eger mala Barzan neba, cenabê Barzaniyê nemir neba, renge ewro miletek neba bi navê miletê Kurd. Eger cenabê Serokî, cenabê Mesûd Barzanî neba, renge ewro Kurda herêmek bi navê Herêma Kurdistanê neba. Îcar li behindê em her heft eşîret em şanaziyê Barzanetîniya xwe we dikin û em Barzan bi pîroz dizanîn çunke Barzan e em fêrî exlaq û Kurdayetiyê û hemû tiştekî kird û Ingoş bi xêr bin ser her du çawa. Gelek bi xêr bin. Xwedê ji we razî be. Em spasiyê xwe pêşkêşî we dikin. Xweda ji we razî be. Bifermin mamo. Navê Xwedayê gewre û mihreban ez Abdulwahid Mistefa Feqê Bibêlî zor xwe bi biçûktire zanim lewey li hizûriya cenabê şêxe û hizûriya ew mêwane berêzane çunku gelekyan li me petementir in û li me şarezatir in û ewan ziyatır şarezaiya heye li ser ew ê xwe bi biçûktire zanîn û we bi xêr hatine hengoşekeyn. Temen me pêşimiştekî xoşhal xwe xoşhale bînîn lew şwêney ke cêgayeke heme erşadat, edalet, jîngeparêzî, mirovparêzî, zîndewerparêzî û heta xweparêzî lêre rayê derçivî. Temen pêşimiştekî ez naçime ser ew babetê ne ku hevalê ne me bas kir li nehiya mirovayetî we reng bîye em ziyatır biçîne ser hendek tiştê di jîngey û yan hendek tiştê zîndewer. Pêşimiştekî xweparêzî. Me lew temeney nebûyne ku me bi hizûriya cenabê Hezretê Şêx Ehmed bigeyn yan cenabê merhûm Barzaniyê Nemir bes li bab û bapîrê xwe me ew fikreya wergirte. Pêşimiştekî xweparêzî. Mirov nefsa xwe, exlaqê xwe we mebde'ê xwe beramber Xwedê xwe, ostadê xwe û miletê xwe û welatê xwe biparêzin. Temen ya dî ez dê isme nahiyê zîndewer parêziyê. Ew ê dî ihtimale birader behsê heme tişt bike nakirê me heme tişta dubare bikeyne. Me hindek nimûneyê Kurd deynên ewel zar wekû heywanat wekû hevala ji bas kir. Yanî ew heywanêd ku yêd kîwî nek her heywanêd kîwî, belku kew e, teyr e, mar e, heta marê marê cuda lêk cuda kirdiye we. Malê reş yê parast e, çunku mar marê reş newekê hey jehrawin niye. Me gelek li me êsta lew serdemey nebûye wextê bab û bapîrêd me ew mekayn û ew tiştane nebûn me gacote bûn. Me we fêr kirdibûn exlaqê Barzan miletê me we fêr kirdibû ew tiştê tu şol pê bikey lazim e tu bi xudan bikey. Heta gayê cote ezîztirîn tişt bû lekin sahêbê we çunku lazim e heqê we dabayê. Beramber ew îşa pê dike. Heta bargîrê we, dewarê we çi îşa pê yeke lazim e heqê we bide tê. Çunku exlaqê me we fêr kirdibû. Lazim e me xwe parastiba li her tiştekî ke dijî mirovayetiyê bî û dijî zîndeweriyê jî bî. Ew tiştaneş me hezeke yek nimûneyê bînîne we çunku ew tişte zerbê hukmi nebû. Polîs li ser serê nebû. Tifeng li ser serê nebû. Li eqîdeyekê we bû. Ew eqîde me xwe teslîmî wê eqîdê kirdibû. Ew eqîde eger li bê wê eqîdê neba, ew parêziye ne ebû. Çon reng bî hindek cara hebî mirov te kendekê dabît, te dolekê dabît, kes lê diyar nebît. Tenha Xwedê ye û ew emrê ostadê me ye. Me xwe lew tiştê hemiyê parastin li ber xatire neşkandina we emrê ostadê xwe. Çunku eger me ew emir şikandiba, me neyê got me kes diyar niye, me yê got ostadê me yê diyar. Emrek ke lêre dereço, bo her heft eşîretê Barzan ew emre wekû xwe cêpecê kir. Nek bi zorî bû. Le muhubet bû, le ruhim bû we îtaekirdin bû. Me ew îtaekirina me heme ya muhubetê bû, le zorî nebû, le ser vîn û viyana me bû, me xwe tehwîlî wê eqîdê dabû. We bi wê eqîdê ji we êsta ji te dabî Exlaqê Barzaniya, rewiştê miletê Barzaniya li her şûnekî tu wekû biradera ji bas kir, her cihekî tu biçê eger behsê exlaqê Barzaniya bikey, ciyawaziyeke heye tege exlaqê xelkê dî. Me xwe li xelkê dî gewretir nizanîn. Me wekû mirov mirovîn tege her kesek. Bes me ostadekê hebûy. Me kesekê hebûy ku ew exlaqeyê fêrî me kirdi ku me cab ketewe tege xelkê dî ku ew hinde tiştane me xwe lê biparêzîn. Li hemû rûyekî we li hîç tişt da le derê bît. Tu li wextê babêt me, li wextê me tişt da le derê bî, kes dest nêkirte tiştê kes. Ewe nebû. Serê rêka tiştek ketba kes destê xwe netawêtê da xwe yê kê ye. Ewe nebû. Heme çinku bo xatira ewe emrê bû, bo xatira ewe irşadatê bû, ewe ku daye me. We taze ştêke dabî me, lew tişteyê pişêmandîne. Ez li ber hindê ji neçûme nahiyê xebatê û nîştîmanperweriyê û îhtimala gelek hevalêt me lêre dê basê wa tişta kin. We zor tiştê hey ku mirov bas biket bes diyare ngo mecaleke Kurdan hebû me. و em spasiyan goyê kin rastî. Dubare ez xwe bi kêmtir e zanim lewey ku me qetreyek li deryaya edalet û muhibbet û viyan û irşadat û heme exlaqiyetê barzanetiyê bas kirdibî û gelek xêr bên ser çawa me zor memnûn. Zor zor spas Xweda ji we razî be. Temaşevanên hêja em li gundê Barzan Bi Federasyona Barzan pêşkêş û rîspiyê Federasyona Barzan li gundê Barzan em hevpeyvînê dikin di derheqê urf û adet û kevneşopî û û edaleta vê herêmê em rû bi rû hevpeyvînê dikin. Bernama me berdewam dike beriya kakê min raştiye mîkrofonê beriya ku ew biaxive. Di destpêka bernameyê de jî me anî ziman, di civata me de sazbend hene, dengbêj hene, şair hene. Hûn hez dikin em ê pênc deqa, deh deqa nexasim hunermendekî di herêmê de namdar Em ê bi wî berdewam bikin. Ehmed Dêwalî, Kak Ehmed Dêwalî nuha li meclisa me ye, sazê wî li gel wî ye. Bes beriya ku dest bi. Strana xwe bike ez dixwazim di derheqê Kek Ehmed de diyariyekê bikim. Kek Ehmed pênc kes ji mala wî di Enfalê de şehîd bûye. Tevlî bavê wî şehîd bûye, şeş şehîdê wî hene. Me jî me rica jê kir me got tê li ser Enfalê ji me re stranekê tevlî sazê xwe bêje. Me neşkenan niha li civata me ye. Biferme Kek Ehmed. Belê. Wela dayka min dibê Mistefa dawaya Ay xeme girê ve dilê dayka xwe dawaya Ax şirîkê xem û kuvana dawayî Wela birînê dayka te giran dawaya Ay birîna derman lê nayê dawaya Ax birîna derman lê nayê dawayî Were way xemê way li min êşê Way li min derdê ay li min birînê heware dînê min ayî. Wela dayka min dibe Mihemed Emîn dawaya Ay sere şivanê çiyayê şirînê dawaya Ah sere şivanê çiyayê şirînê dawayî Wela takifne dayka te ye Ay didirîn dawaya Heta dane besta min kar diken dawaya Ah ez cara telbir nakem davayı Wela wes nakebe Ay bedrin ya Xudaya Ay ez nakebe Ber yeksir ya Xudayı Wela tirsa min aya Ay li wê tirsê Ay dakê şehîd û birîndara Valo rezîl bikeve Wela dayka min dibê heciyê min dawaya Ay ciwan û cihêlê dayka xwe dawaya Ah şirîkê xem û kuvana dawayî Wela me serê çend sala dawaya Ay çavê dayka te kure bîn dawaya Ah li ber rûnkan û giriya dawayî Were way xemê Way li min yeşê Ay li min derdê Ay li min birînê Heware dînê min ayî Wela dayka min dibê Silêman dawaya Aşo kero rêncberê dayka xwe dawaya Ax mezno maqulê dayka xwe dawayî Wela. Hurmeta ser singê dayka te yê Ay dibê xirêna tevr û bêra dawayî Ax ez çi cara te li bîr nakim dawayî Wela wes nakevê Ay ber birîndariya Xwedaya Ay ez nakevê ber yêksîriya Xwedayî. Wela dayka min dibê esnê min dawaya Ay ciwan û cihêlê dayka xwe dawaya Ay ciwan û cihêlê dayka xwe dawaya Welata min da têl neyê Ma beyna çar diyara dawaya Ax ez çi cara te li bîr nakim dawaya. Kak Ehmed dest xoş dengê xoş ji dilê bi şewat derdikeve. Bi rastî hûn derdikêşin. Bes ez dixwazim şolê du deqa hûn behsa şehîdê xwe û her halde ji malbatê hûn tenê mane ez neşaşim. Ema du deqe sê deqa Yanî hûn jî bêjin ew mezlûmiyet û mexdûriyeta xwe kerem bikin. Sala 83 bî rijêma Be'es çar dewrê ordîgayê me girtin û top û teyara dewrê me cem agir herçî yanî bawer kê tê de emrê we 12 sal 13 sal. Hemî girtin birin. Yanî hemî enfal kirin. Îca gele yanî ya dûr û dirêj e ges hemî bo te bibêjim. Û hemî birin û li ser hidûdê Siûdiyê li Buseyê. Hemî li wêrê bi saxî dest û çavê te girêdan remî kirin bin ax kirin. Belê. Û bi tenê li malbata min şeş nefer in. Pênc ji wan birayê min in û yê dî babê min e. Û şeş xalên min in. Neh kurxalên min in. Çar mamên min in, pênc pismamên min in. Yanî ji binemala me yê mezin tenê ez mame. Kesekê me nemaye. Vîca ez vêrê û min stran jî got ez neşêm gelek baxivim heqê van biradera naxwim û lêre de ez dibêjim gelek memnûn spas hin bi xêr hatin ser serê min ser çava. Neke min pir axiftin hene yanî ez şêm yanî ser baxivim ez nav ez nav weqeiyetê de bim. Dilê we tijî ye. Belê a dilê me tejî ye bila hindek biraderê dî bi ser baxivin gelek memnûn gelek spas. Em jî gelek memnûn carekî din sersaxiyê ji bo we û hemû malbatê şehîdan dixwazin. Belê belê temaşevanên hêja bi rastî jî wekî we jî dîqat kiriye her kesayetek her mirovek dilê wî tijî ye yanî mîkrofon pênc deqe û saetek derdê wî derman nake derdê xwe îfade nake çunkî jiyana wan tev li vê herêmê li vê mentîqê bi kul û keder û derd û eziyet û bi penaberî û muhacerat û bi şehadet û bi talanî derbas bûye. Yanî yê di van merhalat derbas nebûye ev çend roj e em bernama tertîb dikin hema hema ez dibêm tune ye. Yanî yê di van merhalê me jimartin hemû her kes derbas bûye. Belkî em kêm dibêjin bi rastî kelîme têra tarîfa vê zulmê, vê mexdûriyetê nake. Bi kurtahî belkî me jî xwest em bînin bîra we.